شوان ریون رسمین جژنا قربانê بۆ piştî welatî li mêja cejnê dikin, serdana gorîstan û mezarên şehîda dikin, ta got li ser rihê wan fatîheyekê bixwînin. Ew pakrewanên yên goxwîna xwe rejandine, ta got welatê wan di aramiyê de bimîne. Îro jî rojek pîroz e, her malbatek, her insanek tên ziyareta van goristana şehîda, goristana şehîd Delîl Sarûxan. Dema gomerotê hinkî hestê vê tevgerê hestê van şehîda qehramaniya wan berxwedana wan tê bîra me. Heger ne ev şehîd bana vê ev mimkun e ev erdî ana ne destê me de bana. Sedema ew şer û alozîya guherêm tê re derbas dibe, tenê cejn maye ji zarokan û xelkên herêmê hêvî dikin ku aramî û aşîtî li welatê wan belav bibe. Me wacibekî xwe dît wek Kongre Îslamî tu şîn bi şahiyê milletê xwe bigem tevlîwan bin ji ber pir êrîş tên kirin li ser milletê Kurd bi navê Îslamê. Hinek İslamê bi kar tînin me dagir dikin, hinek İslamê bi kar tînin me kafir dikin. Divê millet li tenişta hev bisekine bi temamê beşê xwe, oldar û neoldarê wan hemê hetanî azadiya xwe bi destê xwe xin. Wallahî hêviyê me em li Kurdistanê serbixwedgar hin. û xweşî çêbî aramî bike vê dinyayê de milet hemû pev bike, lev rûn hê pev bike bibe yek em wilo dixwazin. û em dixwazin miletê Kurd hemû destê xwe bidê hevdû û hemû bibe yek û serê me wa bilind bê. Ev bûye zêdî 10 salan Sûriyayê di grîzekê derbas dibe û gelek qurbanî hatin dayîn. û hemû cejin bêwateman e, tenê bûye erk. Xelkên herêmê hêvî dikin ku ev rewşa nexweş bi dawî bibe. Dara berekat, Kurdsat News, Qamişlo.